Doktor hindek enwaê tezîbê li gel cemaetê me kirin bizzat ev Ehmed Hesen Bendî ye, hevalê me bû doktor. Daînin doktor kinifekê kene pê rastê yekê kene pê çepê, êkê vî destî êkê vî destî da ji cik kişne derê doktor çarê evê cantal û çardexe da devî da safîşekê bene ber yalla ihtarif bêje Behzat hevalê min e. De bişt baba wala bica bica gelekî xweş bi ser hindek mirovî hey ez dil nadem îhtiramem bi cenabê wî pîçekî hel helî bûy sefî hem bij bica de hema tu hevalê min î hema ew wisa digotê welek anî ez ne hevalê te me bêje Behzat hevalê min e bêje Mehmûd hevalê min e bû baba wala ve eve eve kerema Xwedê ye diktor hinde new'ê tezîbê diktor ewî hevalê me Ehmedî zibûekê xwarin nexwar daxilî misteşfê kir, heyvekê daxilî misteşfê bû, teqrîrê tî tibî hatin. Bêca diktor ha mulaheze bû exîrê ez bême cenabê te, wextê ew teqrîr hatin îstîfade li me kir, wextê li tehqîqatê me îfadê me bûne êk diktor. Dahar bişte min bêje Ehmed hevalê min e, em dê te berdên dê çiya mal, ez da bijim înna lîllah we înna îleyh raciûn. Ma hevalê min e em pêk ve taleban bûn li medresê, mirovekî feqîr e, bi Xwedê ne hindê durist e, şinîka ve heyveke du jin înay, wisa min sihbet sada bikem. Doktor bi vî şiklî em mayne tê ve. Wala uca her û tezîb bûn û nexweşî bûn û bes ba elhemdulillah Xwedê Teala kerem kir ji banê bilind bi rehma Xwedê. Hîç zelamînî jî nik mirovî namînî direwe doktor. Barkê wextê em bên heş ku tu gînîkekê pambî ji vêrê beye neh deh metreka sed metreka beye tehqîqê bîne hema heç ku yanî ebed hema zelamînî û ewê dî xirek nîne nemaye doktor. Bes baş bi Xwedê kerem kir em berden û ez spasiya hevalê xwe yê rêkxistina xwe dikem yê Munezama Şehîd Hurms Melik Çikoyî hemiya pêk ve bi navê dama gotîn ewan mewqif wergirt nerevîn çûne evraz. Ewan mutabaa mewzuî dikir êmanê wextê we pisyara wan ji min nekir min jî çi îtiraf ser wan nekir min negotê ka Mamend an Hazim an Azad an êdî hevalên min in em xaric ma em evê dîl gelek bûn. Ew Casim Şêxo gelek mucrim bû li gel me. Carekê piştî tehqîqatê tu gotî em straneka şivanî bêjîn. Min jî gotî hela me di stran me yaş min ve hevalê me ew ji wekî me. Hem da her nefes Mehmûd Celî gotem kak Behzadê hema li vêrê û bes ema tu nizanî xêrî kurê xêrî ye. Min got na wala nizanim. Şinîka zanî ku kak Behzad ew e wer me kirî. Wala doktor vî şiklî me dît. Zîndanê nizama Iraqê. Taban tezîba Duhokê nexweştir bû ya Mîsil, ya Mîsil nexweştir bû ya Bexda, ya Bexda ehwentir bû. Yanî xasaten ew ê reîs lijna tehqîqî min cihê rêz û îhtiramê bû hey. Uslûbekê can gel min bi kar tîna, gelek dîqet axift. Yanî bi îhtiram taxift. Bes bi mesaîlê nefsî dihate mirivî diktor. Da bêjine mirivî dê vika ve neha mala hevelî viya hewene, dayik û bavê te, wî dê dê çiya mal. Dê keyfa we ê tên pa hema îtîrafê bike dê çi wisa de wisa nef ew şolî wî nefsî bû dihate mirovî bes pa Xwedê Teala bi rehma xwe ji banê bilind rehm bi me bir diktor çi nehate serê me û em înqaz bûn û bi efa Saddamî em berdayn bi vî şiklî bû diktor û wextê em berdayn efen diktor em hatîne xwarê fetreka kêm mayn em li caba min firê kir û caba Ehmedî firê Ehmed hema hel wê teqê çû gehişte rêzê şoreşê û ew bi enfala 88 dest pê kir çû Tirkiya caba min firê kir Got tu neyê diyarî û ew dî û welhasil wa ji hindek ew dî bes Xwedêş Izzet Izzet Ehmed Zawî razî bîtin hevalê Neqîb Qasimî bû ewî piçeka wasiteyê bû min kir feqîrê Xwedê jê razî bîtin ez ji destê tayîna me derê medresa xwe min xwend û medresa xwe min xilas kir diktor merhela piştî du sê saleka piştîngê. Hema mirivî nedizanî dadgeha we çi ye. Hinde ca da me ben hema ji tî li jinekê diçine xarê mirivî digot dadgeh e. Hinde cara hindek muhamî nav de hebûn la bijê wîne. Tehqîqatê wan berdewam bûn diktor xîlalê fetreka dirêj. Bes wextê da min berden carekê min dît gote min ez birim şevê. Axlebe tehqîqa we ji şevê bû. Faylek vekir diktor navê min û înwan û dişpa mîl defa careke dinivîsane ve. Bîrek hate bîra me wextê mirvî daxilî misteşfa dikin taberekî bo mirvî çê dikin. Min got bi Xwedê ev ez bûme miqîm li vêrê xilas. Bi ca gote min dê te berdeyim bes bije Ehmedî hu gotiye. Her mane me me ve hosta pa eksî wê digote Ehmedî. Me hîç îtîrafat nekirin diktor teqrîben salekî sa mayin û Xwedê Teala kerem kir em berdayîn. Wextê em berdayn nexweştirîn halet bo min çêbû. Wextê ez berdayim ez hatime Duhokê babê Mehmûd Celîlî yê Xaneqînî bû diktor. Wextê hatiye serê min rondikê çavê tî û agir berda dilê min. Ez hatim ev Mehdiyê me yê nizarkî Xwedê efî ket. Wextê hatiye serê min tijî çavê tî rondik bûn mamê min, babê min. Min digot ji xêra Xwedê re sê îdam kiriba me me ev rondike nedîtibane. Ev mewqifê tosa me dîtin doktor yanî xelkê me yê muteatif bû li gel wan ev ê bêne zîndan kirin an bêne êdî mewqifê nexweş me dîtin. Bes her careke dî me berdewamî da xizmetê hêdî hêdî. Her çende Mamê me yê Fêsal Nizarkî însanekê berî Mamê Mehdî de savî bi şoreşê û kesekê diyar bû nav şoreşê de. Bes nisbet Mehdî wek bab û mamê me ew li gel bûn. Însanekê tirsnezan bû û hemî gava jî li vê menteqa Duhokê bû diktor kiryarê dixwe li vê menteqê dikirin û ev cisrekê hêm bêjinê êtî tênik şerîke cîhan li wêrê meqerê wa li wêrê bû li bêsirê bû merhela şoreşa 75ê diktor birine menteqa Pîrsî li menteqa Akirê diktor şeş heft siriyek bûn siriya Mehdî bû Xwedê efî ket û ya Emîn Osmanî bû ya Memoyê Kuremarkî ew bûn Casim Kuremarkî ew bûn li wêrê bûn. Ev mecmua li wêrê bûn betelyona Gazî Hecî Melî bû diktor li wêrê. Mehdî însanekî merdane bû. Mehdî însanekî wextê kesekî wekî min û te çûba def wê gavê dabû berxekî ser jiken xizmeta wî gelet kir. Hewcehêd me hemiyat qetandin. Gelek serborêd mezin bi serî hatîne. Ji ber hindê jî vê gavê xelkê me yê nizarkê em hemî ew erdîn erdê ew pê xwe dan tê. Yanî bi serahet ev rû kew çabe rehma Xwedê kurkê tu yê li cihê tu yî tifaqa me û mirovaniya me. Bi ca diktor eva merhelê piştî serheldanê piştî hingê cihê pê tu wa û destê tu wa diyar in efwen diktor. Em fêrî rewşenbîriya kurdayetî bûn. Ev nave diyar bû hingî birader diktor Ferset Seyid Men'î mufawid bû li wêrê Û nayê zabtekî dî xelef min gote te bi hikmê bisilmanetiya min ez gelekî ew jî di mitedeyin bûn. Gelek kerb jê vediban. Ew mirovê her şev meşrûb vedixware dî. Sohbet bû hate kirin gotî evî miqedim Ebdulkerîm ji hêşî şikefta Sûriya 26 nefer di şikeftê ve bi destê dixwe sotîn agir berdayê diktor. Gelek qehreka mezin bû min çêbû. Min terh kir li gel hevalê dixwe li gel bi rehmet bit Mamendî û Teyîbî û Hazimî û Weysî û Azadî û Elbehsî me terh kir. Me pêşniyar kir me raportek bi lijna navça Duhokê firê kir gelek keyfa we hat. Leqê jî teîda mewzûê me kir diktor. Me pênc şeş raportek wê ku di firê kirin û me di dest avêjine emeliya xwe. Emeliya me dê çawa bi diktor? Me gotî kak Hazimî seyareka Land Cruiser bû sayiq bû li şerîka Seddê ya Pakistanî. Wek ku dijî me got dê bi xwe sîlehî peyda kin diktor hingî sîleh hebû. Wela me raportê dixwe bû li jinê firekin muhîma me carekê ji devê fersetî wa derketibû gotî bi xwedê kef mucrim extiyar kiribû hema bo xwedê da ji te behiştê. Min jî gotî wela eger hîn harîkariyê bikin înşallah dê extiyar bitin. Gotî ma dê biha çarî em gotî hema bes me dergehî vekin rêkê piçekî xweş kin. Me bernameyê xwe wisa dana diktor. Me gotê kak Hazim tu dê wê Landcruiserê înî. Weysî û Teyîb û Hazim. Hazim di tiyarê de bi nayê te derê museleh. Wextê em têne xwarê bi hikmê îlaqatê di me dixweş bûn diktor. Dê silav kêne gelek cem çûnê wek fersetî we me şev bêrî û sawdya dikirin. Wextê ez çime destê heresî merheba çawanî başî. Wextê destî dê ma zbît girim mamend hema ji pişt ve deman jê kete seyr re biştê nelivî. Dê kîçine di xurfa heresî ve resen Teyîb û kak Weysî dêne xwarê di museleh in. Dên li dev wî dê ewî pencerê ve girê den û devê wî tîp keyn û sîlehê wî jistînin. Ez û Mamend resen de çîn mesafeke sey de dê çiye çîne jûr ve. Bes ka xefer diktor ferse de an nayib zabit xelefe. Bes muhîmayî û me dergehî bi qutît bêştê seyîdî cak berîd bi şevê berî de ta diktor. Me gotî saet sê şevekê husa dên. Gotî bila. Me emeliya xwe kamil tertîp kir diktor. Hemî tiştê me dirust bû. Em man pêşniyarekî nav me de li munezama me çêbû gotî em hez kên eger dinyaya çendeha emeliya me kiribûn em berze dibûn nav bajêr de. Got kak Behzad eger em neşiyan berze bîn nav bajêrê Duhokê de vêt em xetakê bidayîn bêjine cemaetê bila mefrezek bi me bête şaxkê bitin nizarkê bitin erdekî bitin yanî îsnada me bikin Dam bigehînenê ku diktor ev em vê gavê dibêjin em vê gavê tirsîn. Bi xwedê diktor ew ruha Kurda dî nik miletê me hebû. Me gotî em dê emeliya xwe keyn dê muhawilê keyn nav bajarî berze bin. Eger em neberze bin qesta wî nuqteyeke navê dibêjine me. Me kitabek bû li jinê firê kir. Wela fetrekê me got bi xwedê em neşin. Babo her mewqeyê heve tîm de nebe, emeliya me dirust e heve bi cem berê hingê bû me sîlehê firê kirî, bû me tertîfa xwe me dirust kirî li jinê got bi xwedê em neşin. Wextê got em neşin me kombîne kir bi rehmet bid mamend gotî kak Behzad ez namîn me li gel vî layenê siyasî. Her çi şewetê bigehîne hemî girt xizmeta berjewendiya miletê Kurd de ne ferqî nema beyna hîç layenên siyasî. Rastî min gotê kak Mamend xwedê bab û bapîr û me û hemiya û e neşê me ma dê neb min e la îradiya ya ser min ferz bû yekî te berî bigev navê te yekî Mehdî gotin û Mamend gotin e neşim. Mamend camêrî got ez dê gehemê û Hazim Zivingî jî got ez dê geheme te. Ew gehiştine yekê rêzê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan Doktor. Ev hosa ez dibêjim bîne nêzîkî hudûdê 87ê 89ê hosa nêzîk dibû doktor. Gehiştinê doktor. Wextê gehiştînê em her mayn heta teqrîra wa jî min bilind kir bûbû lijna Meheliya ma Duhikê navça Duhikê rafis kir. Bes ew gehiştine cemaetê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan dikir. Doktor di wî haletî de tenzîmatê wa me hemî bi wasiteyê Mamendî û Hazimî niyasîn. Em jî me yê xwe niyasîn û ev layengîrê me yê Kurdayetî hemî em pêkvet miteawin bûn gelê ku doktor Me gelek îstîfade ji çûna Mamendî kir bû nav rêzên Yekîtî Niştimanî Kurd. Her hinde me îlaqat hebûn mîtal îlaqatên min xweş bûn gel şehîdê Giyanfîda Xelîl Ne'metî, gel Hesen Ne'metî, Seydayê Sedîq Elî Amêdî hebû. Bes posteyê Mamendî me ev mecmueka diya herekî niyasîn. Şehîd Cim'e însanekî herekî bû. Ebdila Hirûr yek hebû ez bîm fika vê li Elmanya ew jî tenzîmê wa bû. Kawekê Amêdî hebû, ew jî li gel wa bû. Serperiştê hemiya kê dikir? Ebû Hejwî me digotê. Arif Ricdî bû, li ber Seydeliye Seed bû. Gele cara camêrî yanî bi gînîka derman û tiştê dayne me, me bû nav şoreşê û pêşmergeyê dibirîn û em fêrî kurdayetiyê bûn ser destûdarekî rewşenbîrî. Yanî partî ba, yekêtî ba, şuî ba, parta gel ba, komenîst ba, bi xwedê em hemî birayê têk bûn. Xwedê wextê tiblayê kêşa ba em tişan ruha xwe bideyne em hemî birayê têk bûn doktor. Yanî wekî min gotiye cenabê te ji tivengê bî şoreşa rewşenbîrî. Ew bû li enfala 88ê îlaqetên me qet'e bûn. Biryar da qiyada partî û ya yekêtî ku şoreşê ji çiyayî bête nav bacê re. Ew ê fetrê geşe da doktor. Yanî însanê wekî hewê te akademiyê rewşenbîrî dewrê xwe dît Silêmaniyê, Duhokê, bacêrê însanê baş tê de bûn. Xelfêrî şoreşeka rewşenbîrî kir diktor. Ji ber hindê bi xwedê em hemî li malê têk bûn. Em hemî eleqet me xweş bûn. Bi xwedê me hemiya eleqat li gelê ku du me yê têketiyê wa danef me, me yê partî danef yê gelê danef me bi şiklekê biraynî diktor. Xwedê doktor cihê daxê ye yanî wextê em bêjin enfal yanî hema kelîmet enfal tu doktorî di biwarê şarazayê de tu ji me hemiya di seydayê me yê tu şaraza zanî bes enfal yanî xolîserî yanî mal xirabkirin doktor yanî mixabin şoreşa kurdî welê hat enfal dest pê biket bes bi hikmê Zirhêziya Saddam Hisênê diktor û wextê ji Kuwêtê hatiye Iraqê û berî bi ser Kuwêtê wextê şerê herba Iraqê û Îranê xilas bûyî ewî kula dilê wî dabû ku me Kurda nehêle diktor. Heta wekî me jê gulê bû min bi xwe nedî negot ordîgah jî çêkiribûn bo xelkê me li menteqa Rutbe û Semawa û wê menteqê diktor. Ew bi Saddamî hemî quwatê dixwînan beref Enfala. Diktor Enfalê esil Bakurman bûm, ez esker bûm 88ê li menteqa Nikşermin diktor. Em li wêrê bûn diktor ew gundê di Nehleyê Bîlmendê û Keşkava û Şîlê û ew gundê di wî menteqeyê di Nehle ew hemî Enfal kirin diktor. Bi merhela bîra min tê kirên ber bû dilê me wextê spêde Enfalê ew xelkê wa gunda ev hindek canî û hesp û terş û tawalê xwe hêrveîna Bi rastî xelkê me yê menteqê yê Bakurman, yê Şermin, yê Şûşê gelek pêşwaziyeka can pê kir û ez xwe mewcûd bûm. Meqerê me yê Siriyê li serê Bakurman bû. Xarin bûyîna û qedrê wa girtin û. û tiştê wa hewandin îlaqatê îctîmaî hebûn mabeyna wan gunda de bi hikmê cîraniya gunda diktor. Bes pa hemî birine qel'a Akirê diktor. Rastî heyf û mixabin. Mefrûz qiyada me kurdî şindê mestir ba ku ev fala hinda mezin serê miletê me bêtin. Hemî gava şarazayî hebaye diktor mîthal berî ev em fala dest pê kiriba ev erz û eyalê me yê gunda û menteqê hemî derbas kiriba çi bû Tirkiye çi bû Îranê yanî da bêjin neçin çinîne neçin çinîne ê baba ev ez neçûm ê min ê nê te xulî mar kir ema Xwedê diktor ez û rehmetiyê mamend Xwedê efî ket em hatîn çûne bo vê menteqa Mangêşkê li kemeke û memanê ew çol û beyar û betan û dikêla reş pê ve bû qulîzêna eyala bêca di îva de tîna nevê qel'a nik me nizarkê diktor bawer bike me mirivekê me hebû xalê min bû Heyder yê germavî bû bi bloka kuştil qel'ê ve diktor Xwedê mela Me'rîf babê Evdistar kurê me bi bloka kuştil Li qel'ê ve bi Xwedê kiçikeka mela Me'rîfê xwişka Ebdisar kurê me xêzana mamekê min bû li nizarkê diktor bi Xwedê dîn bû nalina dengê bavê xwe dizanî wextê blok li bavê dan digot ve dengê bavê min ê bloka lê dan bi Xwedê ew jinek dîn bû çû be rehma Xwedê jinka Hecerê me yê nizarkî diktor xelkê me yê Dihokê Neşiya çi biket Enfalê. Diktor ez hez kem bo mêjûyê bêjim em hindî sax bîn em qerdarê xelkê Hewlêrê ne. Ev xelkê me wextê biriye deşta Hewlêrê xelkê Hewlêrê îşala Xwedê Teala li dîn û dinya bidet ewa. Îşala her sax bin. Ewa tehalif diket bo mileta bi Xwedê Hewlêrê pitir kir diktor. Hewlêrê da dest avêjtê mal mal be ca pîke ma diktor em çûne behrkê girde çala li merê bere xwe de diktor destê destê merdane zelamîniyê diktor ewan xelkê me bi xwe dan kir. Bi xwe de evê me yê vêrê diktor êkî payteka piskê da niha newêran pavênet îvayekê da. Bi xwedê hemî di vê qel'a nizarkê vebûn diktor, nal nalê te webûn bi xwedê keş me neşiyabû çi bike diktor. Bes cergê şêra li xelkê Hewlêrê bû diktor. Yanî ewan xwe li xelkê me kire xwedan. Ez hîvîdar im bo mêja kurdî dibêjim, bo qiyadatê di kurdî bêjim, ev e bête tomarkirin ewa xelkê Hewlêrê bo me kirî. Yanî eger xelkê Hewlêrê ne bi xwe nekiriba xwedan xelkê Enfalê me diktor. Bi xwedê da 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 hemî birsa û tirsa da mirin xwelî serî bû diktor. Diktor Enfal rojeka reş bû. Wextê Enfal çêbû şoreş çû nav Tirka û Îranê û ji çiya derbas bû şoreşa çekdarî nema. Biryar hate dan ji qiyadêt ehzabêt me yê Kurdî diktor Berey Kurdistanî çêkir. Gotî em dê şoreşê neqlî nav bajêr re keyn. Bajêr li wêrê diktor Herekeka rewşenbîrî ya kurdayetî çêbû diktor. Ew bû fetreka kêm diktor nema xwe nêzîkî serheldanê dikir. Me bi firse zanî wextê Saddam Husên çû het Kuwêtê de xwelî bi xwe werkir. Me got ê quwetê tehalufê duwelî hatin diktor. Wextê li Iraqê de întîfade û serheldan em dibêjîn li cinûbê Iraqê çêbû diktor paşî ser negirt. Heke me jî xwe hazir kiribû. Diktor pîçekê fetrekê man wesê Iraqê zeîf bû. Çirîska serheldanê Ranya dest pê kir. Dilê me hind geş bû, hindî dinyayekê lê hat diktor li Hewlêrê rabû, li Silêmaniyê rabû. Wek bîr û boçûnê min bû Mam Celalî. Ez çim bêjime birayê xwe piştî berî Enfala dî şoreş geleka bi quwet bû li mintiqa Silêmaniyê û Hewlêrê û Germiyan diktor. Yanî ewan gelek hikûmeta rejîma Iraqê êşand û diyar bû Mam Celal însanekî muhennik bû, însanekî siyasî bû diktor, însanekî kurdperwer bû diktor. Yanî bû me diyar bû baş e boçî bi îstîsna efwa Mam Celalî neda. Diyar e Saddam Husên ji wî tirsiya ku rojek dêtin Mam Celal dişte ser kursîka wî ya riyaseta erşê Iraqê rîntexarê ji ber hindê ev biryara nedaye diktor. Xwedê diktor însan divêt ney muennit bit, ney yê girtî bîtin. Mam Celal însanekê vekirî bû diktor yanî ev çend sal e li Bexda da bi nukta û sihbeta û tirana û ev teyarên diyên siyasî xirek qaneh dikirin diktor. Însanekê sihbetçî bû, însanekê besît bû diktor. Heta îhtîramen bû Newşêwran Mistefa jî însanekê rewşenbîr, însanekê şoreşgir bû diktor. Bes Ez nizanim bo çi bextê Xwedê miletê me dê kengî eqlekî girit. Yani zikê me ra neçû bêjîn Mam Celal Serokê Komara Iraqê ye. Hema ez dê vê bi tenê bêjime te diktor. Diktor wextê serheldan nêzîk bûy mîter çirîska serheldanê ranya dest pê kirî wekî vê gavê bîra min têt Xwedê wekîl e. Kak Muhammed hat me kombîne kir gel ew bû Hazim bû ez bûm Teyîb bû Weysî bû. Ewan mercehê wa Arif Rişdî bû. Me digot Ebû Hejû li ber Seydê Lê Seed bû diktor. Ewan wextê şoreş neqlî bajêray kirî ewan sirk çêkirin diktor. Supayê Rizgarî şikir li Duhokê jî hebû doktor. Çend kesekê kêm bûn êkşwa Şukrî Şehbaz doktor eşane bûn doktor. Şukrî Şehbaz bû, Basil Amêdî bû, Peyman bû, Sitar Zêwey bû. Ev em pê dihesiyan doktor hosa. Yanî bo me wa digot çunku me bîr û bawerî bê gode bû. Ey doktor elaqeta me hate qet'ekirin ma beyna me û şoreşê ma çi ma êzgê gelê Kurdistan û êzgê dengê Kurdistan yê partî. Erqam me hebûn mîthal bi reqema ey cufra doktor mîthal wa dane me me kelîmet sir hebûn hindê se me gelek gelek îstîfade ji rêkxistinê têketiyê kir Reqemê te gelek dirust bû me hatin doktor. Ew bû doktor ser me ferz bû ku em serheldanê bikin. Şevekê em rabûn dest negirt. Roja baştir doktorekî vê gavê bîra min tê Xwedê wekîle ez û mamen em me kombîne kir û Kawe jî hat evê amêdeyî Ebdila Hirûrî hat doktor Teyîp hat Weysî Nebî hat, evê hevalê min, ev bica doktor ev layenê dî jî evê dî hemî neyê rêxistin jî ew jî hatin doktor. Me got babo hetka me şû dam jî serheldan. Doktor em gehiştîne qenaetekê me got babo em dê bîatekê neşirkên êvar bû doktor. Me got dê bêjîn yê xelkî digirin kena rehînet merkezî ve û li medresa wara da serheldan çênebidin. Heke serheldan çêbû divî xelkî kujin. Em gehiştin îtîfaqeyekê. Got pa beza siyasê bi deme Ebû Hejû jî me got bila bira. Wala got okey. Wextê got okey heriş me xelayê xwe teblîx kirin doktor. Herêkê bi kolaneka sîkê da çû xwarê xwe xilas ken bextê xwe dê hikmeta xelkê me digirit kene rehîne dê kene merkezî ve û medresa ve û da ser heldan. Bawer ke doktor da guhêt xwe girî ji ber xirêna xebenka gelek mirova xebenkê xwe neşan bîn neqarê bacêr ezil bû doktor. Êk ca. E propaganda bû doktor. Bacêr ezil bû wextê ezil bû doktor. Bi ca roja berî hingê ez û ma men çûne Sêmêlê me hinde panzînî naçnik biraderekî me navê Ezîz Xalid Şerefanî bû û me xwende fîşekê debanca înan û hinde fîşekê xedara înan û arpîçek em çûne erdek li nizarkê me ev jî bû me îna bû şeva serheldanê. Serheldanê me wê şevê ez û mamend bin îk li hêv venivistîn li mala Mamendî we. Mamend rabû, bernamê me çi bû? Ew da çite mala ha dî ba cilûrî wa cemaetê tu yê têkîtî dayne wêrê gel hindekê tu wa bûn yê rêxistî ew Mikay Rostînkî bû, Îsif Rostînkî bû, Dêwalî bû, kurê Mikay Rostînkî bû. Ewan mecmuayê xwe tenzîma xwe dirist kiribû. Mamend de çûna mala Hadî ba cilûrî wa. Ez li vêre hatime mehela Şêlê min li gel Teyîbî û gel Weysî we me karê xwe kir û li gel hindek biraderê dî xetê me ew bû em bên bûna Fîsîka Dihûkê Miqabilî merkezî bi merkezî wî eger rizgar bû ewan jî dê îtfaê û daire panzîxanê rizgar beramberî em na dihokê dê li wêrê miqawemî ken dê moment ew jûr dayne xerê diçîn bo şebê bo lîway. Doktor her re'sen serheldanê dest pê kir ew firqa heya beroşkê cemaet çûnê Yê bereyê Kurdistanî bû. Diktor li vêrê cemaetê îtfa wergirt û panzîxana kevin jî diktor wergirt. Em li vêrê diktor biraderek hebû me digotê Cembelî kurê Zêroy bû. Ew bû li gel mecmuekê min teblîx kir hatin ew hindek dikanê tên sîka dûkê navî Bedî Gelnaskî bû Sadiqê Erebî bû. Ew li wêrê min hazir kiribûn hema hişta zalal nebû bi dinya. Ez û Teyîb em miselih bûn çûn. Em çûn bû şariî, çûn bû navsîka Mirabe, beramber merkezî me dikana ew Seîd Şerbetî û Hecerê Gewda li wêrê bûn diktor. Em li wêrê ku diçin merkezî ve xelkê me li dest pê kir li mehela Qereça wara beroşkê saqit bû diktor. Xelkê me hêdî hêdî jor de hate xwarê. Bo sîkê dihat diktor. Me her hinda telqe buha bidin ku xwe bidene ber dîwara Du serayet Ebû Fîras Hemdanî îna bûne di emina Dihokê ve ewel serê girî diktor. Ewa miqawemaka pîs kir çi hal bû me nehêla. Gelek du şehîd me dan li ber derê merkezî mabeyna merkezî û şari'ê reîsî. Du şehîd ket me kêşane di jûr ve nav sicnê ve em çû me derê sicnê şikand diktor. Me derê mexzenê di sîlehê şikand me gotê wezh ken li êkûdû. Cemaetê di şirtê hindek mabûne tê ve got em çi bikin kayik Behzad. Min gotê ma dê çi ken hîn pêşmerge ne. Gelek arbîkeyê di can vê bûn, êk şiwa Xiyas bû, Izzet bû, evê Zawî bû, ev şertê di me yê Dihokê diktor axlebe. Min gotê yala berê we bidene em niha çikin. Xwedê diktor mewqifa ez lê zivirîm, min dît min biraderek dît navê Hecî Mihemed bû Spîndarî bû, muxtarê Spîndarê bû. Ez bera xwe demê li ber taswîra Saddamê re sa pireqê navê lê ded. Wala min dest xwe kir nav kulav û dersê da ha Hecî te xêr e lê de. Min got diyar e ka ev ji dest ger hikmet e. Gotî dê lê dên pa dê çi lê ke. Doktor merkezê xwe me safî kir li wêrê. Min hindê têkî dest da televîzyonekê bin kiştam şike jûr ve derkî deke. Pênek li dem gotî kuro şerme xwîna şehîda li varê tu televîzyon çi lê key. Welhasil doktor min dît ma men jur dihata xerê got kak Behzad ez hatim. Wala em gehiştinek em bû nik Findeq Babil çûn doktor. Wextê nik Findeq Babil em çûn ez ket me min xwe xiste vî rexê Findeq Babil bin wan îmara ew nîveka şerî çû. Kuro ma me were vî rexê ne rew rexê babê min xedara wî li bin kevşî bû dersikeka bê ser û ber dikir bû sê xwalan bû şalwalek pê bû hema remya xwe dikir û bû riyasê. Baş bû min hin dît em wisa mesafekê çûn got Behzad Cim'e şehîd bû. Min got Xwedê efî ke Cim'e Cim'e Ormaniyê berwarî bû doktor. Li ser banê şiqê Girebasê şehîd bû. Şehîdbûna wî çawa bû feqîrî? Çûbû ser banî xwêriyekê Refîq Hizbî tu şiqa ve bû çûbû du sê talqekê ji pişt ve şehîd Cim'eyê dabûn li wêrê şehîd kir. Bes ew bû li wêrê jî bîra min tê Hesen Ne'med û Arif Badî bû, Emerê mey Reşwê birayê Reşwê Felekê bû, ew hatine dev daîra Zîraî li wêrê diktor Cemaetê Kemal Kêsteyî hatibûne wêrê piştîngê min zanî ew meqerekê Qiyada Ceyş Şeibî li wêrê bû we jî muqawemet kir. Kemal Kêsteyî ew dîsa herpîçekî li wî meqerî dabûn ew meqer stand bû û hatin bo şeibê û li vî rexê xelkê me jî ji menteqa nik Dewra kor e ku ji vê rê ve çûm ew cemaetê hemî li rêyasa efen li şeba Duhokê çûne Lîwayê û Lîwayê li teyara siyar bûn çûn û cindiyên me êxsîr bûn diktor. Ez hatime misteşfê diktor min gelek haletên nexweş û binedîn bî saet nêzîkî 11 ez gehişt yazdeyê nîvro diktor. Yazdeyê nîvro ez gehiştime dewra mehela Serê Gelî got pêşmerge hat bi rehmet bit Xelîl Ne'met hat. Xwedê jê razî bîtin mirovê me bû. Gelek pêşmerge bi qelaba wê diyaynan ê ji cemaetê têketî bû. Mamosta Nazim hat. Min ne niyasî camêrî gote min ev e ji mamosta Nazim e. Xelîl Xelîl gotê ev amozayê min e bi soranî bijin got ew amozayê min e kak Behzad e. Bêje wî gelek hez bavê min got ev e amozayê min Behzad e Behzad Qur'o. Got serçava gelek însanekî rêk rêk û pêk bû doktor. Gotî mam evî pêşmergeyê wezeke nan nexwariye. Min gotî bila mam. Li mehela gelê xaniyê Cibraîl Bacilûrî li wêrê bû, yê Kemal Bacilûrî bû. Me her malekê pênc şeşek danê heta serî li wêrê me tewzî kirin, xwarina we bi tertîfa we dirust kir. Serhildan kamil çêbû. Min min gote te du mewqifê nexweş min ê dîtîn doktor. Min gote te wextê ew kes û karê min ew rondik bû mînayna xarê wextê zîndanê berdayn. Min gotî xwezî ez îdam kiriba me mef rondike nedîtibane. Ez çûm gaz kire Cewahirê dayika rehmetiyê Mamend. Banê wê bilind bû, bi ca min şe'rek pê got bi te vê parçeka wê şe'rê min milê kire gazî were xarê ev rû serhildan e. Ev feqîrê tança mosa bi vî şiklî gazî kirê. Wextê min gotiye were xarê ev rû rastiye serhildan e. Ji xewa giran hişyar bû nezanî ev e rastiye serhildan e. Lewndî vekirin, qesta cada bajêrî kir, tilîlî vedan ser serê pêşmergeyê de aha xwezî û 100,000 cara xwezî nefes li min çik biba. Aha be ya duhê diktor ev her du merhelên min tehqîq nebûn min hez kir tehqîq bane. Aha îro ji ez miriba me ez da mirtah bûm, zamîrê min gelekî mirtah bû. Qurbanî vê axa Kurdistanê bîn, dar û berêd Kurdistanê bîn, xwîna şehîda bîn diktor. Manê bere xwe dê însanê mutedeyîn daîmen dibiştin. Manê ew nîmetek bû wextê di bin sîbera lewendiyê cewahirê da min hez kir nefes li min çik biba da min ev fazhe nedîtba. Diktor li vêrê hîvî û umêdê di xwe digihîn me hemî partiyên siyasî, hemû serkirdayet yê di partiyên me yên siyasî destê yek bigbirin vê Kurdistanê ava ken. Ev Kurdistane hosa çênebûye. Ev e Heke nabêjin hema du rêziş ser borê vê xebatê me gotin alemê qurbaniya dayî, alemê malê te wayê xirab bûn, alemê xûliya bi serî wer bûy. Diktor hîvîdar im ji Xwedê, Xwedê Teala rehmê û keremê bikete singê va serkirdê me de û layenên me yên siyasî de hemî destê yek bigirin û ne'lel xeletiyê bikin diktor careke dî vê Kurdistanê ava kin û di her ava bi diktor bi ca hema ez umêda min ew e Ser destê we ava bidin gelek xweştir e. Qeziya ava kirinê diktor di her ava bidin. Sipasiyeka bê sinor bo cenabê te û stafê te dikem diktor bi te serbilind im. Kesekê wekî te yê çalak û yê rewşenbîr û wekî min gotiye te dê her rizgar bit. Îşala ser destê akademiyê te wekî hewe ev milete we'yek bo çêbidin û Em hemî birayê têkîn û hîç ferqî nema beyna yê Zaxo, yê Helebçe û yê Xaneqîn û yê van eşayîr em hemî birayê têkîn û îşala dê Kurdistan rizgar be diktor.